تەوی دەرباسبوونا بهتر ji 4 salan li ser destanîna Tirkiye û komînçekdar li ser herêma Efrîna Rojavayê Kurdistanê re lê hîn jî rewş aram nebûye. Diyardeyên çekdarî berbelav e û proseya girtin û revandina welatiyên Kurd yên ku li ser axa Xoma ne berdewam dike. Tomet jî her yeke ew jî têkilî û peywendî bi PYD re ye. Li gundê Çençelya yê navçeya Raco ji ber ku çek bi destê her kesekî de ye, di şahiyekê de wekû derbirîna kêfxweşiyê gulên bêserûber hatin berdan. Di encamê de jinekek Kurd ya bi temen bi navê Reyhana Omer Mihemed dema di mala xwe de bû karê malê xwe dikir, hate armançkirin û yekser jiyana xwe ji dest da. Derbarê revandin û binçavkirina Kurdan di çarşoveya çend rojan de zêdetir ji 10 welatiyên Kurd ku ji her nifşekîne li gund û navçeyên cuda cuda hatine girtin û binçavkirin û komên çekdar banga dana pereyan yan jî wekû fidye tê naskirin dikin, da ku wan welatiyan serbest berdin. Di vê derbarê de rexistina mafê mirovan li Efrînê dazanîn ku hejmarek welatî li çend gundên cuda hatine binçavkirin. Di nav wan de zarokekî Kurd jî heye. Rêxistinê amaje pêkir ku di 22 tebaxa îsal de çekdarên Feyla Xulşam li gundê Kurzêlê yê bi ser navçeya Şêrawa ve 6 welatiyên Kurd bi tometa leşkeriya neçar binçav kirin û ji bo yek ji zîndanên nehênî birin û bi şêweyekî tund û hovane li wan dan û neçar kirin ku pereyan li hember serbestberdanê bidin. Her di vê derbarê de di 24 heman mehê de çekdarên polîsa leşkerî 5 welatî li bajarokê Basûtê bi heman tometê binçav kirin. Li navçeya Raco jî çekdarên polîsên leşkerî beriya çend rojan di heştê tebaxê de zarokekî Kurd bi navê Ramzî Kêlo ku 16 salî ye bi kûka xwe ji gundê Erendê yê navçeya Şiyê ye û li gundê Sorkê yê navçeya Raco Rodine revand û banga fidyê ji malbatê kir da ku serbest berdin. Şeniyên Efrînê tekez dikin ku kesên têne revandin rewşa xwe teswiye kirine yan jî çareser kirine û pere dane. Tevî wêyekê jî 2 bare û 3 bare bi heman tometê têne girtin û binçav kirin.